سلاف گوداریم پودکست خوبونه زینل بلوت به برنامه یک دنم پیش پریوانه و برنامه خود همه روزیا مزن یا 4 تیرمه همه بنرخینن بر خودنا 4 تیرمه چا پیش کت یا 8 دودیان به بریس فرحان ترکره سر بر خودنا 4 تیرمه ده 39 سال در باس بو لسر و بر خودانه گلک نرخاندن هاتن کرن ل چقاسا نرخاندن بکرن چه بگوتن کم دمینه گلک رمان هاتن نویساندن هلبست هاتن نویساندن ستران هاتن چکرن فیلم هاتن کشاندن ل کما وکی سردمه که نو د دیروکا کرد و کردستان ده جه خواه گرد بگومان هن رمزین و برخودانه هبون که کمال پیر خیری دورموش عاکف یلماس و علی چیچک سمبولا و برخودانه بو اما و برخودانه و بریا و چا پیش کت به فرهان ترک بنرخینن دست بکده مرحبا جواره مرحبا خیر درب ام سپاس کنج بونه کوته دریو خلما وکر کلمه وان خواه و دی وان نرخاندنا بگوتاریمنا پر وبکن برز فرهان سال 8 ضربه که لترکیه پیش کرد ضربه 12 ایلونه کرد قرقرنه که در باس بو د زندان آمده در باس بون اشکنجه که مزن روبروما تجی یک جوان کسین کو وان اشکنجه انار روبرومای وان روجن دجوار دتی و هم لبر خدای هم جبوی شهاده بر خدانه ام و برخودانا زندان آمده دجی و اشکنجه 12 ایلونه چا پیش کرد ام شته گودار اجی bir rezdarî guhdara silav dikim. Di heştê de em jî hatin girtin. Ew dema waşeta 12 îlonê bû. Yani divê roja nexweş, roja berî wê de kişir dibe. Diyar bû evî çixwas basxî çixwas xence evî çêbû ew hebikî eşkere bû. Ewî piskirêka wer mezin tune bû. Tifaqîya hevala hebû giştiyan hebûn. Her bir çû dem derbas bû heya pergala xwe bêtir ava kirin dest bi îde îşkenceyê û baskiyê kirin. Ew jî ku dest pê kir Esad Toxtay hat ew heştê nod çikî asker xweranî bû wê taybet bû. Bu az berê li qebrî xevetî me mere texmîn dikir ki wehşeta wê de ra jî meşandiye. Bu taybetiyê zatime berê zatime mamaqê wana giş îslah kirin ji zatime Amedê ez ê we jî îslah bikim. Ve çi rê dibe bibe ez ê we îslah bikim. Yani gol vê de ra dewlet ezim her tişt ezim vê de ra kes nikan dest min bide. Ez we bikujim bêhêlim çer bikim. Tabii ba demekî hevala tepkî rê day heft heşt ra çûna aştî gerêwî wê çakê ba îzbata kirin. İzbata bilêxistinê yani dixwast xwarinê bin hevala. Tabii wa ser neket. Piştî wê ya Esad Toxtay Yildiray ew hat. Ev tiştê me got ya psikolojik şikavî ya bu asker güçlü xistindir. Meşçe dikirin, meşçe de slogan davitin stranê el mücadelperestî zat gotin. Ba sabah psikolojiya hevala xerabe. De qoşa de baskıya kir. Biçara mesela ziyareti işkence dikir hayat çû dahat var işkence bu. Çû ya xat dis işkence dikir çû hayat dahat var işkence dikirin. Hedi de dahat naskerin yani peşengi dikir. Evak mazlum Doğan, Hayri Durmuş, Kemal Pir, vana hediye nav havara kattandır. Yani hedefim belli bu güveni tedi habki serem teslim istinin. La şeyci zaten ev haber ev nama tarikacı çedre. Cevap kattandır. Beri birun hicra. Tabii piştivan haber gele ki berxodan yani bu çend ma berxodan evci var bu xuynu بالتعدي پر yani zulmek mezin kirin. Dibirde iderleyenleri bihavi nave zaten gomun askerin honici şartı askeri çi bunu veya bikin. Dibirde hene kavali meteli yani hareketa gelbu. Notsarici hebu, panza şanza sarici hebu, hatta kentirci hebu. Ve çağ hayrici cemme bu. Vallahi va despekavi bu ve hediydi her gar peş der. Tabii piştiği magol havazma katanın cevahşata ag idemere ne hasip dikirin hatta ziyaretçi maji maji gotin. Kuamji bereme da diyor ne diş kesi bimine. Baskı mezin servan jema. Tabii görüyor derbeci baskı mezin bu. Ve zakte çağır manştıkır yani hem li derve hem li hundur malbatê ku dihate ziyarete yani ma beyasat serê xwe dikir nemûkim. Kemal Dema Xwe çakiya bû serokê xwe diye bû. Yani bêvana me haqaq nedikin nem serê xwe ama yetkiya pir dabûye. Yani ha digo işte bême mê şekl vêdira nikane bifire. Azê we teslim bistînin. Mana wê jî ev bû. Yani yekî gi bêz Kurdim, yekî navê Kurda bêgotin bi temamî ew ê bê
ev hereketayê bê ve mirandin nêtawan eşkere bû, pir eşkere bû. Zaten ez ê bixwe 12 Eylûlê jî seba bavê. حرکتین کردی هبون لی دنوان ده یه اشکره یه لبر چاف نرخ کردی پاراست پکی که هاتبو آوا کرن 2 سال پشتیوی دار و پیشت کبه گله کی دزانه yani tefkere ki peşi leçe bigre و peşi leçe veke yani armaj zikrin herhalde ku despeke de ve tüne bakın. Rast bile. Yani bernamewan eşkere bû robro taktik dine dimeşandin robro şeklekî baskıyı şeklekî din dimeşandin divir de hinek siyasetê dijî hebûn ama imkan bêne de siyaset hebû yani eşkere pêşiya xwe nedîtin gorî min şexsê me. Yani ev partiyen din ev hezbên din yê ku piştî darbeyê hatıbû girtin wana teslim bibûn yani. Yani resmen navê xwe nedike teslim ama wek wan dikirin rast. Yani wan cem xwe ne teslimiyet bû ama ji derve tulê nerî teslimiyet jî alasî bû. Yani li ser wan çi da ferz kirin pêk tanê pêka nana ji vêya dest pê kir hêdî de ew ji hev xetandin hinek tecrîd kirin ew hêdî berxwedan vê din hêdî ji hev xetandin. Mesela me dest pêkê wek kişî mekê dim hava hundirê xweşî tadayî baskî işkence kirin divir de xweş nêvî bû tabî gel bû piranî. Hinek veqî baş fehm nedikin tu mana berxwedanê jî nedîn yani got devlet û mistawan derin çerbikeye bikin. Yani divir de nêzîka nêvî îde ew li xweşê man îde berxwedan ew birin giş xistin hicra. Hicra jî yani kirin zaten heştê hicra hebû xên cîvanê û dêwanê reş zincîra lêgirê din. Xên ciya heştê hicra hebû herkê carna 10-15 heb dixistin ê berxwedin. Hen çalakî pêşketin li dijî vê zilmê li dijî vê işkenceyê li dijî teslimiyetê bi taybetî yani çend çalakiya Mazlûm Doğan a çaran a Ferhat Kurtaywan û piştre jî dema komînler roja mirinê tê yani te bi xwe şadî kiriye hinekî tu dikare vevêjin. Mazlûm Doğan me got vê çakê têkilî temamîlen hatibû birîn orta xewşa de yani xweş xwe bi hev bawer nedibû rehet yekî pir hev bawer di xweziyakê de didî nîqaş dikirin di goştawayê rewşwanî kamera çawa bikin nîqaş da dikirin. Mazlûm heya dereng tew kes pê nehesiya ama texmîn îca mehkema filan de hêdî pê hesiyan ku Mazlûm çalakiya wanî darxistiye tevî pêya de em bixwe jî xewşa Ferhat Kurtaywan de û Necmiye Mehmûd em gişt cem hebûn. Wana me ser nîqaş dikir xewşa me hebikî bêtir em pevr tecrîd kiribûn em birin hicra em tev dibirin xewişê yani bêtir berxwedan hebikî ew bû. Tu xên cîvanê em bê Xayrî Dirmîş û Kemal Pîrvan. Yani divir de hebikî nîqaş da dikirin kamera çerbike karê rêw rêbazî berxwedanê kan çeyê yani wana robro nîqaş dikirin. Yani datin cemim zaten xewşa me jî misayid bû wan wexta mazgalbe dikirin her der nedît. Êdin di paja jî rixuya bû yani 4-5 ca kanî bi rehet kontrol bikirana û mazgalbe dikirin jî dîs rehet kontrol dikirin. Ew îmkana da me tune bû ji wan yani avantaja me divir de hebû. Divir de yani nîqaş da dikirin kamereka çalakiya çawa darxı vana kesî qebûl nedikir wanî hey nabe hêja çi rêbaz Ev nîqaş eşkere de hatin kirin yan? Na êgê em bê pev bawer yani zaten êk pevr hereket yani piştî wêra Mazlûm Doğan şadeta wî bêtir Ferhat Kurtay yani civîn çê dikirin nerîna hevala distin kamera çawa bike mere çirov çareseriya vêya çî carkê min jî sewar kirin tenê min de xweşê yani ev îmkana ew derfeta dîtin got kamera çer bike tu divê min got wela ev ranzê me giş texte em gişa û pir fireyî jî em ê gişa ma top bikin dîniya û yekiya gerê me re xwe babijê anca tişkîwanî me re bike ku me re ji vê weşetê xelas bibe û dengê me her dunyê gişî elbette belkî bandibekî ser wan jî işte yani biraz cana piştî wê işte zaten bername çê kirin her çar pevr xwe kirin navbedar saetê wan gişberî zaten Necmiye ew xwe berpîsarê xewişê bû yani berdevkê me bû yani me re pê bawer de û me re zanî bû yani dilê me bû. Wî saeta wan giş eyar kir dême saet dora çara çalekî darxistin. Tevî wexta darxistin îde silovan û agir şewitandin û xweş û yani em rabin ku weşetek mezin agirek û tûman û
وارا حسین و سروان و یعنی تجاری سروان ناتیاویتن می شاکی دست سروان اکر هبارا بخواست آگریما بمرینه و کیم آگریما بمرینه آبل مکه و خاینه zaten hoşki aviştine bu. Va çareki mebdeli xwe kiriye, hewce kiriye me va çareki kiriye. Va şetta esad toxtay divê diradigî ji xuya dikirin. Derûniyek çawa bu da bakirin? Aliyekî di işkence, aliyekî di berxwedanê de hevalê we çalekê bêrengî dike. Elbette psikolojiya me re bibê nebê xera dibe yani me re divê hevalê me re werim ka çima kamerayê çer bike. Ew derfeta tevî nedayî me. Av bera xweşê dan em sê rabeketî navê avê diman giş. Yani normal ev çareki tabi tepkiye ve vahşeti yani ne tişkimani baji imkanı tu kanı beze çareki ki din dinim ev imkan ev derfet ne dahi sana peşa sen de Emwerin ser çarde tîrmehê rojiya mezin ya mirinê yani dema komlet nerin pêl bi pêl berxwedan pêş dikeve û bidyara roja mirinê pêş dixe. Çar di tîrmehê wê atmosfera wê rewşa wê tu dikare benkî vebêj. Piştî heval em birin hicra olaya aferat kurtay wan em birin hicra hevalê me din êk wanê êk berxwedan wan jî bir îca hicrê yani çel hemliviyalî bû koridorê çel hemliviyalî ew îca gişbirin alî koridorê tekilî tamamıyla tınıyı zaten tekilî nemeli yani gorî tekilî zaten zayıf û tabii bir davê me fahamkin heval çûnû mahkeme gotine wala me em vay em derin rojiya mirinê tabii bana berê xeyrî dirmiş dibe Kemal Pîl destek dike Akif û Elîçê wan ev jî giş ew xwe eşkere dikin dibe işte em ê carin herhalde wekî din jî heval hene heya dereng heya me jê tune bû yani rêya gimere berxwe bide rêya gimere bibîne ji wê yani wê rêya bêtir tune bû wan jî ev anî cî yani di rihê Kurda de berxwedanî heye îcaba di gorî wê ta di qulpînanê siyasî veya hîna jî manavê hebû yani rêya wê çîktir e cîdetir e Ev berxwedana zindana ya ku pêş ket berxwedana çar di tîrmehê mirov dikare ji rihekî girîng yê berxwedan û berxwederiyê di nava Kurdan de da avakirin. Elbette baya sembolek mezin yani ruhekî mezin hem ji wê demê pê ve ruhekî mezin nav Kurda de ava kirin yani vay mücadele wanî dikanim xarişî wê mücadele wê baskiya wê işkenca mezin berxwedanek mezin wanî bike elbette baya her kesî difikirîn yani bê nevê difikirîn. 39 sal ser berxwedana zindana Ahmet Derbasbûyê hêjî ew berxwedana li dijî faşîzmê li dijî işkenceyê li dijî zilmê hêjî li temahmeyê zindanên li Tirkiye Kurdistanê belav bûye ev berxwedana wan îro jî li tevahiya zindanên ku girtiyên siyasî Kurd lêne berxwedanek heye çalekiyeke greva birçîbûnê heye ew rihê çar de tîrmeyê hêjî mirov dikare bibe ji ew berdewam dike yani. Yani ev baskıya adaya koyun ser zindana heye elbette ev ruhê çardê tîrmehê dest pê kirî ve yani dîrokê de îde hatî nivîsandin tu carî û jiwan nakem serê wan dabe ve bû sembolek ji Kurda jî bû sembolek yani sloganek wan berê hebû bu berxwedan jiyan e mira jî berxwedan jiyan e jî spata wê jî di zindanê di vahşetê de rêdan yani. Berê niha çar de tîrmehê wekî roja rûmetê ya neteweyî jî hat pêngasekirin û hat nirxandin. Çünkü ya te teslîm bibe ya te em bibêjin vê bê rûmetiyê qebûl bike yan ji tê li ber xwe bide û ji ber vê yekê jî weka wê roja rûmetê hat pênesekirin ji aliyê tevgera Kurd ve tu çawa vê şîrove dikin? Elbette va ruhê berxwedanê yani rûmetek bira jî berê ji Kurdar rûmetek mezin yani ê dunyê jî bişopîne zanek berî vê vahşetê gerek berxwedanek hebe yani teslîmet bêrûmetî herkes zane yani ji Kurdar elbette rûmetek mezin bûye vatin ber çavê me re be sembolek yani bûn sembol qehremantiya wan jî heya Kurd ev jî bê xarkirin.
سالên heştê dudiya şûn de hem berxwedana çardetîrmeyê berxwedana zindanê rê li ber berxwedan û têkoşîneke topyek guniya derve vekir. Gel duan salina pêvê dest bi serhildana kir. Li dijî zilmê çil hundir ve çil derve serî netewand û pêl belabû gîştî asteke bilind îro dema ku em bêjin têkoşîna Kurd li çar perçeyê Kurdistanê li diasporaya Ewropayê em bêjin xwedî êdî destkeftî bi dest xistine û xwedî wê ruhê berxwedanê ye. Ji bona serkeftineke an ji têkbirina vê faşîzmê pêwîstî bi wî ruhê heye ku careke din vê yekê têk bive vê faşîzmê. Ji vê baskiya elbette millet yani ne baskî be ev ruha cem gel heye ma baskiya pir jî heye yani ev ruha ez texmîn ku tijarî wan da nabe herkes aliyê xwe hevkî sekiniye û yan ji wan dixisere Piştî darbeyê jî bêdengiyek di nava civakê de çêbû tirsek da bû avakirin darbe tu şadê wan salanayê wa rojanayê çi li derve û çi li hundir yani tirsek mezin da bû avakirin. Îro jî heye lê duan salana de ew ruhê berxwedanê yê li taybetî zindana Amedê ruhê çardetîrmeyê hişt ku em bêjin ev zilma wan bişke yani. yani zilma bir em bêhîna geştî wê çaxkê ez bawer nakim yani hîna em kanibî hîna çend dereceyê mayî li zilmek mezin heye li her alî de heye elbette rêya a zilmê tu rake gerek berxwedan e yani em bêwela tamam tu berxwe nede tabii ew bêçevî ca tê dî bi wek lîstikekê nav destê wan çi şekîl te de bide li vaya millet nav gelden yani erê dibe anka vay baskıyak per deng ji wan nayê ez hundirê xwe de her gidare dixite ser hev yani ez texmîn dikim vê baskiya jî evê deviya wê bê yani bawer nakim wê dewam bike. Çalekiyên li zindana pêş dikevin taybetî greva birçîbûnê tu yekê ku duan salina de him di çalekiyan di mayê di berxwedanê di mayê piştgiriyek çawa dibêje ji bona zindana ji bona ku em bêjin îro jî li tevaya zindana berxwedanekê yên. Yani em dê dermanê vê işkence vê baskiyê jî berxwedan e yani mêhibî dikin rokê berxwedanê mezin çê yani wanî dewam nake ez wanî bawer dikim erê. Di zindana Amedê de li gel ew qasa zext îşkence pêkûtî lêbelê hin bîranînên ku te yên bi hevala re ku tu bi me re parve bike çi ye? Yani demê xweş ew weta min nadigirtin piskirêk tune heya nêzîka salekê hîna em rehet bûn wê çaxekê Xayrî Dûrmîşî bû Mazlûm Doğan bû Kemal Pîr jî me carekî hat mêvanê Xayrî Dûrmîş me ew jî dît yani moralê her kesî cî bû her kesî gorî programê wanî ê hundirî bûn yani tişkî çîk tune bû yani bira jî hevs em bê xweş hevs xweş û ne war xweş de bîsana ew jî xweş bû hebatiya wê xweş berî baskiyê piştî baskiyê zaten îde herkes rev qetandin bê tirxistin hicra xistin ciyê tarî ew xweşiya wê jî çû yani Niha ew qasa li ser derva spiyê di wan hevalên pêşeng yê vê tevgerê ji vê têkoşîna azadiya gelê Kurd re pêşengî kiriye te wan nas kiriye hûn bevdûre mane û îro jî em bêjin tu li derve ye çi hîs dike hîsyatek çawa te daye ava kirin? Vallahi ez wexta girtina qedan neziyekî gundî bûm tam gundî bûm şerwer li me yan me wexta ew nas kirin bêtir tedî divê diyaletik însan tê guherandin bira jî me re bawer nedik însan bê guherandin ma piştî me re însan wanî nas bike guherandinê pir mezin dîsana diçe yani ehlaqê me berê berî em cem hev bimînin wê piştî wan mir bû mîladek piştî wan me guherandinê mezin me diçe aliyê însaniyetê de aliyê nerîna jinê aliyê yani guherandinê mezin me diçe wekî jî tedî em dibim xwediyê gundav û filan vê wan hevkî li piştî ew rêya însaniyetê me dî îde me bêtir însana jî hez kir ehlaqê me jî bû hevkê însanî me bandora mezin ser me hîç fêda ku wanî mezin ser şexsiyê me çêbû ser rihê me çêbû ez minnetkarê wan im yani. Vallahi cana me re divê işte xweşayî hebe me re giş cem hebe pevre nîxaş bikin ferat berê de min nas kirin zatî sankîwer nirm û xweş bû dihat ceme jî elektrîkê xurumî dişolê yani peyva wî hereketê wî yani her hereketê wî ji me re dibû mînakek me re ji xwe lê derîme me re jî kare wekî bike bira jî me re ji bîr nake qet me re bêriyek zanakî mezin bûne
خوجه بودرس. بله گلک سپاس سا ol, برید sağ ol. فرهان ترک. بله گهدارن هجا ام گیشتن دایا و برنامه خویا پودکسته مجرا برنامه ما برخودان زندان آمده برخودان 14 تیرمه و میوان برنامه ما جی برز فرحان ترک بو کو یک شاهده و برخودان یک برخودرین و زندان آمده بو حتی برنامه کدن افدم و حمود می خوش به دنباش که با آزادیا گلان بر خدان زندانان و کمال و خیریان و زرکیف و لیلایان بون آگری مازوم دوغان بر خدان بیجی بیجی